Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e. Belê temaşevanên hêja, îro jî bi xelekek nû ji bernama zimanê me em bûn mêvanê mala we. Îro jî waneya me ya destpêkê wê ji rêzimanê kurmancî bê. Me hetanî 21 xelekan ziman da. Ziman çawa tê xwendin di nav hevoka de. Wekî din ji îro pê de em ê dest bi mijarên rêzimanên herî girîng bikin. Îro mijara me ya destpêkê kite ye. Kite di rêziman de çi ye? Pênasa wê çi ye? Em ê îro berfirehî li ser bisekinin. Lê berî ku em dest bi rêziman bikin pêwîst e em hinek tiştan li ser ziman nas bikin. Ziman çi ye? Bi taybetî zimanê kurdî. Ziman navgîna ragihandin a mirova ye. Bi riya ziman mirov hinek tiştan bi hevdû re parve dike. Hest û ramanên xwe radigihîne hevdû. Her wiha ziman çand e. Ziman nasnameya mirovan e. Zimanê kurdî bi taybetî dikeve nav beşên malbata zimanê Hindo-Ewropî. Zimanê Hindo-Ewropî gelek zimanan di nav xwe de dihewîne, yek ji wan jî zimanê kurdî ye. Belê, em ê niha dest bi waneya xwe ya kite bikin. Belê şagirtino hûn jî bi xêr hatin. Îro jî waneya me li ser kite ye. Kite çi ye? Pênasa kite çi ye? Wekî din kite heta ku derê berfereh dibe. Me got beriya niha me hevok nivîsandin û ew hevok me kirin kite. Lê îro em ê bi hevdû re kite wek rêziman bibin. Ne wekî di nava hevokê de çawa kite bikin, lê belê wek rêziman. Em bi hêvîna ku hûn baş bala xwe bidinê de em bi hevdû re vê waneyê xwe parve bikin. Niha jî em ê waneya xwe ya destpêkê kite bibin. Kite. Kite bi du awayan tê gotin. Kite û kîte. Kite û kîte. Her du awa jî rast in. Nabe ku em timî ji her tiştî re mutleq deynin. Me got Kurdistan ge mezin e û her her beşekî Kurdistanê bi zaravayekî bi hevdû re diaxivin. Nabe ku em zaravayê xwe li ser zaravayê hinekî din bibînin. Em hemû gotinên ku têne gotin bi hevdû re li ser navê waneya xwe binivîsin. Kîte çi ye? Kîte ew beşê peyvê ye ku bi yek carê re ji devê mirov derdikeve. Ew beşa peyvê ye ku bi yek carê re ji devê mirov derdikeve. Kîte ji yek heya pênc tîpan pêk tê. Çawa yanî? Niha em ê meyzênin. Destpêkê me got, waneya me çi ye? Wane rêziman îro. Îro waneya me li ser rêziman e. Rêziman yanî qanûn, qewaidê ku ziman li ser çêdibê. Mijara me çi ye? Mijar kîte yan jî kite ne? Mijar kîte yan jî kite. Mijara me kîte yan jî kite. Pênasa kiteyê me got çi ye? Kite. Her bijî dengê ku bi carekê re ji devê mirov derdikevê. Beşa peyvê ye. Kîte. Wek pênase. Piştî cotxalê tîpa gir tê nivîsîn ne. Kîte pênase ew beşa peyvê ye ya ku bi carekê re yan jî bi derbekê re bi carekê re ji devê mirov derdikeve. Ji devê mirov derdikeve. Kite pênase. Ew beşa peyvê ye ya ku bi carekê re yan jî bi derbekê re ji devê mirov derdikeve. Wateya wê hat fêmkirin. Him? Niha jî em ê pênaseya xwe temam bikin. Jixwe piştî bidawîbûna hevokê xal tê nivîsîn. Kite ji tîpekê heta pênc tîpan pêk tê. Pênc tîpan pêk tê. Kite pênase, Ew beşa peyvê ye ya ku bi carekê re ji devê mirov derdikeve. Kite ji tîpekê heta pênc tîpan pêk tê. Çawa yanî? Çawa ji tîpekê ta pênc tîpan? Me got, çi peyva ku hejmarê tîpên dengdêr tê de gelek bin, yek bê heta pênca bin, ew peyva me got tîpeke dengdêr bê çend kite ye? Yek kite ye. Got du tîpê dengdêr bin du kite ne. Sê tîpê dengdêr bin sê kite ne. Çar tîpê dengdêr bin çar kite ne. Pênc tîpê dengdêr bin pênc kite ne. Niha jî em ê dest pê bikin. Li vê derê kîteya yekdengî. Em ê ji yek dest pê bikin. Kîteya yekdengî. Ya yekê. Kîteya yekdengî. Çawa ye? Kî kiteyeke yekdengî bidê min? Kîte a. A. Ji xwe tîpên dengdêr bi tena serê xwe dibin kite. Bes em dixwazin peyvek xwedî wate û kiteyek bê. Ez, her bijî. Ez, tu, ew, em, hûn, ew yan jî em bêjin aş, al, av, ne? Tîpeke dengdêr tîpeke dengdar li cem e, lê belê xwedî wateyek e. Û tîpa kiteya yekdengî tîpa dengdêr bi tena serê xwe dikare bibe kiteyek. Mîna navê Azad ne? Azad. Azad, me got, ev bi tena serê xwe dikare bibe kiteyek. A. Niha em ê vêna di kiteya dudengî de bibin. Lê belê em temam bikin. Niha li vê derê du tîp in. Em dixwazin peyveke ku sê tîp bin û kiteyek bê. Em bêjin şer. Ne? Şer. Pîr. Sal. Sal. Her bijî. Kîteya yekdengî ji du tîpan û sê tîpan jî pêk tê. Aş, al, av, şer, sal. Sê tîp bi du tîpan. Yanî bi derbekê re ji devê me derdikeve yan jî bi carekê re ji devê mirov derdikeve. Gerek e vê yekê em hay jê hebin. Dido. Kîteya dudengî yan jî kîteya dudengî em weke hev hemûyan binivîsin. Kîteya dudengî wek kî mînakê bidê? Evîn. Evîn her bijî. Evîn e vîn. Bû çend kîte? Du kîte. Çima du kîte ne? Ji ber du tîpên dengdêr di nav de cihê xwe digirin. Her bijî. Kî jî dikarê mînakê bidê? Kerem ke. Orkêş. Orkêş. Or. Kêş. Her bijî. Mînakekî din. Êrîş. Êrîş. Ê rîş. Her bijî. Ji xwe ev me got. tîpeke dengdêr bi tena serê xwe dikare bibe kiteyek. Wek ê bi tena serê xwe bû kiteyek, rîş sê tîp in lê belê kiteyek e. Her bijî. Carekî din em li mijara xwe vegerin, kite pênase. Pênase yanî terîf. Pênase pênaskirin. Em nas bikin kite çi ye. Ew beşa peyvê ye ya ku bi carekê re ji devê mirov derdikeve. Kite ji tîpekê ta pênc tîpan pêk tê. Kiteyên yekdengî, yên dudengî, kiteya yekdengî dengî mîna aş, al, av, şer, sal ne. Ev ji du tîpan pêk tê. Ev her ev her du mînak şer û sal ji sê tîpan pêk tên. Kiteya dudengî evîn, evîn bi tena serê xwe bû kiteyek. Vîn sê tîp in lê belê tîpeke dengdêr cihê xwe di nav de digire bû kiteyek. Orkêş, êrîş, Orkêş ji xwe hûn jî dizanin navê bajarê Amûdê berî berî demek dirêj bi navê Orkêş dihat naskirin. Ev jî agahiyek e hûn cem xwe bigirin wê baş bê. Evîn, Orkêş, êrîş. Ji bo vê de heta kiteya du dengî pirsê we hene? Eger hatibe fêmkirin em herin milê dî. Kiteya sê tîp. Yan jî sêdeng. Ji xwe tîp deng in. Kitbeya sêdengî. Kitbeya sêdengî. Kitbeya sêdengî mîna va. Mîna va mînakên ku niha me anîn ziman, em niha çend mînaka jî bînin ku ew mînak di nav de sê tîpên dengdêr cihê xwe girtibin. Kerem ke bêrîvan. Dibistan. Dibistan. Her bijî. Dibê çi bêrîvan? Dibistan dibê çi? Dibê sê kitab. Di çi ye? Di. Di. Bis. Bis. Tan. Her bijî. Di bis tan. Niha li vir ev kite du tîp e ne? Bis sê tîp, tan sê tîp. Li vir şagirtno ji xwe yanî wek dibêjî gelekî kes dipirsin jî. Dibêjin kite gerek e li ku derê bê sekinandin. Cihê ku mirov tê de rehet bê di wî cihî de kiteyek e. Dibistan, dibistan. Hineka hinek dibêjin dibistan. Yanî li gor li zimanê xwe piçekî lawazî derdikeve. Dibistan. Li gorî rehetiya ku ji devê me derkeve ew kite ye. Em mînakeke dî bibin ya sêdengî. Kerem ke. Êrîvan. Êrîvan. Êrîvan her bijî. Hinekî dî mînakê xwe bêjin. Kerem ke. Zivistan. Zivistan her bijî. Serhildan. Serhildan. Mînakek din. Kerem ke. Berxwedan, serhildan yan jî em binivîsin berxwedan. Ber xwe dan. Ev kiteya çend dengî ye? Kiteya sêdengî ne? Piştî kiteya sêdengî kiteya çend tê pêşiya me? Kiteya çardengî. Kiteya çardengî mînakek cem wiha bê. Gund ji çar tîpa pêk tê. Ji çar tîpa lê belê ji çend kiteya pêk tê. Ji kiteyekê pêk tê ne? Temam em binivîsin. Biborîne. Biborîne. Bû çend kite? Çar kite. Li gorî zaravayê hinek dibin biborîne, bibûrîne, her du jî dibin. Mînakek dî? Lêkolîner. Lêkolîner her bijî bahis. Lê ko lî ner. Lê, ko, lî, ner. Her bijî bêrîva. Yek, du, sê, çar. Çend deng in? Çar deng in. Çima? Ji ber çar tîpên dengdêr di vê hevokê de, di vê peyvê de cihê xwe digirin. Hat fêhmkirin? Baş e. Niha jî em werin kiteya pêncdengî. Kiteya pêncdengî ya ji pênc dengan pêk tê. Ka bêjin mînakek cem we hebe? Temendirêjî, ne? Emrê dirêj. Temendirêjî. Temendirêjî dibe çi? Dibe te, men, di, rê, jî. Bû çend? Çend deng? Bûn pênc deng, ne? Te, men, di, rê, jî. Kî jî? Zivistan sar e. Zivistan sar e, ev hevok tê. Ev wek hevok tê. Divê peyvek ji pênc kiteyan pêk were. Mînakekî dî berbelavkirin. Berbelavkirin yanî bi erebî dibêjin tewzî. Biborînin. Em carinan peyvên erebî pêk dibêjin ji bo ku bê fêmkirin. Yanî em wek xelkê Rojavayê Kurdistanê ji ber em di nav erebî de demek dirêj mane, ji ber wê hinek peyv hene em fêm jî dikin lê em dixwazin wateya wê mutleq bê ji bo temaşevan jî zehmetiya nebînin lê nayê wate ku em her tiştî bi zimanê erebî bêjin. Hinek tişt hene em ji wer dibêjin ji bo ku were fêmkirin. Belê berbelavkirin. Dibê çi? Ber, be, lav, ki, rin. Bu çend kîte? Pênc kîte ne? Temendirêjî, Temendirêjî. Berbelavkirin, Berbelavkirin. Hat fêmkirin? Him? Em ji destpêkê ve dubare bikin. Ji xwe waneya me îro rêziman e. Mijara me kîte yan jî kite. Her du jî têne vegotin yanî em dikarin her car bêjin. Kite pênas e. Ew beşa peyvê ye ya ku bi carekê re ji devê mirov derdikeve. Kite ji tîpekê heta pênc tîpan pêk tê. Ji dengekê heta pênc dengan pêk tê û ji tîpekê heta pênc tîpan pêk tê. Niha em ê me ê deng birin. Niha me yê deng birin. Niha em ê li çi vegerin? Li tîpan vegerin. Kite yekdengî, aş, al, av, şer, sal. Li vir du tîp in û sê tîp jî lê belê xwedî wateyek in û kiteyek in. Kiteya dudengî, evîn, orkêş, êrîş. Kiteya sêdengî, dibistan, berxwedan. Kiteya çardengî, biborîne, lêkolîner. Kiteya pêncdengî, temendirêjî dibê temendirêjî. Temendirêjî yanî emrê dirêj. Berbelavkirin, berbelavkirin. Heta vir pirsê we hene? Him? Hat fêmkirin. Belê niha jî em herin yê tîp. Yê tîpa. Belê hevalno. Niha jî em ê kîte li gorî hejmarê tîpan bibin. Yanî carinan jî em bêjin peyvên dirêj bi me re derdikevin lê derdikevin du kîte tenê. Ê carna wek şaştî bi me re derdikevin. Em tîpna zêde dikin kêm dikin ji bo em vê jî hay jê hebin niha em ê nas bikin kite heta çend tîpan jî pêk tê. Me kite ji yek dengî heya pênc dengî bir niha jî em ê kite ji tîpekê heta pênc tîpan bibin. Ya em bêjin kiteya yek tîp. Kirteya du tîp. Kirteya sê tîp. Kirteya yek tîp. Kirteyên yek tîp çawa ne? Tîp in her bijî. A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Heşt tîp, her heşt tîp jî tîpên dengdêr in. Tîpên bi deng in. A, E, Ê, I, Î, O, U, Û. Ev kiteya yek tîp. Kiteya du tîp wek beriya niha me bir. Ez, al, her bijî. Al, ol, êş. Ne? Em yeka dî servezê vekin. Al, ol, êş. Ax. Her bijî. Ax. Çend tîp in? Du tîp in ne? Kirteyeke lê belê du tîp in. A, L. Yek dengdêr, yek dengdar. Ol, êş, ax. Niha jî em herin kirteya sê tîp. Kirteyeke tenê lê belê sê tîpê wê hebin. Şêr, şêr. Şêr her bijî. Şêr, mînakek din. Jin her bijî. Yekî din. Şer. Şer. Tav. Çav. Şer û çav. Kiteyeke tenê ye lê belê çend tîp in? Sê tîp in. Ne? Şêr, jin, şer, çav. Niha jî em Kiteya sê tîp, çar tîp û pênc tîp bibin. Niha jî ji xwe mijara me destpêkê kite, kiteya yek tîp, me got tîpên dengdêr ne, heşt tîp in. Kiteya du tîp, al, ol, êş, ax. Kiteya sê tîp, şêr, jin, şer, çav. Yanî kiteyeke lê sê tîpa digire nav xwe. Niha jî em herin kiteya çar tîp û pênc tîp. Kiteya çar tîp, kiteya pênc tîp. Kiteya çar tîp, kiteyeke ku ji çar tîpan pêk were. Kurd. Her bijî peyva kurd. Gund. Her bijî. Stêr. Yan jî em dikarin bêjin stêrk, şikeft. Şikeft ew dikeve nav beşê pênctîp de. Kurd, gund û deng yan jî ceng ne? Îro şer û ceng e. Ceng. Ev kiteya çartîp ji çar tîpan pêk tê. Lê belê xwedî kiteyeke tenê ye. Tîpeke dengdêr tenê di nav xwe de digire. Niha jî em herin kiteya pênc tîp. Kiteya pênc tîp çi ye? Wek çi? Wek niha mamoste anî ziman, şikeft. Ji çend tîpan pêk tê? Ji pênc tîpan ne. Yek, du, sê, çar, pênc. Pênc tîpa pêk tê, di nav de tenê tîpeke dengdêr heye. Şikeft. Mînaka din? Stran. Her bijî. Stêrk. Nikarin va peyvan kite kiteyî bikin. Ji ber bi tena serê xwe kite ne. Niha em bêjin stranbêj. Stranbêj, ev peyva dirêj ku ji çend peyvan pê ji çend tîpan pêk tê? Ji heşt tîpan pêk tê. Lê belê çend kite ye? Du kîte ye. Ne? Stranbêj. Stranbêj, du kîte. Em bêjin dengbêj. Dengbêj heşt tîp in. Çend in? Heft tîp in. Di nav de tenê du kîte hene. Hat fêmkirin. Em mijarê ji nû ve carekî din bi hevdû re vegerîn baş bala xwe bidinê de. Kiteya yek tîp. Kiteya yek tîp me got tîpên dengdêr bi tena serê xwe dibin kite. A, E, Ê, I, Î, O, U, Û. Wek a zad, ne? Êrîş, evîn, î, î, san. Kiteya du tîp, al, ol, êş, ax. Çend tîp in? Du, du tîp in. Yek dengdêr e, yek dengdar e. Yek bi deng e, yek bê deng e. Kiteya sê tîp, şêr, jin, şer, çav. Kiteya çar tîp, kurd, gund, ceng. Çend tîp in hemû? Çar tîp in, ne? Kiteya pênc tîp, şikeft, stran, stêrk. Niha ji bo va gelek dibin şikeft, stran. Ev wek em bêjin kiripandin heye di nav de. Kiripandin ew di pêşerojê de em ê bi we bidin naskirin çi ye. Lê belê di wateya xwe ya rastîn de ev e, şikeft, stran, stêrk. Niha em çend peyva binivîsin hûn dikarin wana bixin kite kite. Temam. Serbilindî, Kî bêje dibê çend kite û her kiteyek çend tîp e? Serbilindî, Kerem ke. Serbilindî. Erê. Ser. Ser. Bi. Bi. Lin. Her bijî. Dî. Lin dî. Serbilindî. Ev kite çend tîp e? Sê tîp e. Kiteyeka lê belê sê tîp e ne? Bi. Tîpeke û kite, kiteke yanî. Kiteyeke lê belê du tîp e. Lin. Sê tîp in. Sê tîp in. Her bijî. Û andî du tîp in. Her bijî di do. Şerxwazî. Şerxwazî sê deng in. Erê. Ya ewil şer. Şer. Xwa. Xwa. Zî. Her bijî. Li vê derê şer çend tîp in? Kiteya çend tîp e? Şer sê tîp in. Kiteya sê tîp. Sê tîp. Ya dî kiteya sê tîp. Ew jî. Ya dî di du. Her bijî. Bindest. Bêrîvan. Bin. Dest. Bin çend tîp e? Sê tîp in û kiteyek e. Erê. Çar tîp û kiteyek. Çar tîp û kiteyek e. Her bijî Bêrîvan. Belê şagirtno yanî dema hûn jî li malê xwe fêrî yanî kiteya bikin. Hûn waneya xwe lê vegerin. Hûn ê nefsa vî rêbazê ku niha me li ser de pê dayîn, hûn ê li gorî wî rêbazê xwe perwerde bikin. Piştî we waneya xwe baş xwend, hûn ê çend mînaka ji xwe re li binî binivîsin, wan mînaka li gorî tiştê ku we fêm kirî şîrove bikin. Wekî niha li vir me serbilindî, şerxwazî, bindest ev peyvana me nivîsandin, her yekî ji we re bû bersiva xwe gotin, ew bersiv jî bi hevdû re me yek yek parve kir, şîrove kir. Eger pirsê we nemabin em ê waneya xwe bi dawî bikin. Pirsê we hene? Eger tiştek nehat be fêmkirin? Belê niha jî em dawî dikin. Belê temaşevanên hêja em gihan dawiya vê waneya xwe. Em bi hêvî ne ku we sûdekî baş jê wergirtibê. Hûn jî mîna va şagirtan li malê yanî dema hûn temaşe dikin waneyê me ê ku niha em li ser ekranê didine ji we re diyarkirin. Hûn ê va waneya baş li ser bisekinin ji bo ku xwendin û nivîsa we bi pêş bikeve. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin heta xelikek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.